ترکیه داگرکر زمان خو li Bakurê Sûriyeyê disepîne. Hevdemî salvegera heftan a dagirkirina axa Sûriyeyê, pêleka kuştina zimanê Kurdî û kûrkirina guhertina demografîk dide destpêkirin. Tirkiyeya dagirker navendên sepandina zimanê Tirkiyeyî li tenişta Bab û Erzazê, li Cerablus û Efrînê jî vedike. Dêbidarê zorê zimanê xwe tê xe serê 300,000 zarokên deverên navborî, nexasim li gund û bajarên Kurdan. Şopîner dibêjin ku plana Tirkiyeyê ew e ku deverên Sûriyeyî tev li axa Tirkiyeyê bike. Nemaze ku birengekî sîstematîk derdora 8,000 kîlometr dam ji axa Sûriyeyê bi boyaxeke Tirkiyeyî mor dike. Li gor raporên rêxistinên mirovî, ev siyaset li Efrîn girêsipî û serêkaniyê duqatî ye. Çimkî navên Kurdî ji her deverê hatiye rakirin û li şûna wî ji gund û bajaran bigire, heta bi qadên fermî û dibistanan her der bûye Tirkiyeyî. Ev jî dibe sedem ku koçberî zêde bibe û rêjeya gelê Kurd li Efrînê bibe ji sedî 20, li serêkaniyê jî tenê 48 Kurd bimînin. Tevî vê jî rêxistinên mirovî yên navdewletî tu sînoran bo Tirkiyeya dagirker xêz nakin. Binêrîna te gereke li hember vê siyasetê aliyên siyasî yên Kurdî çi bikin? Nêrîna xwe bi me re parve bike.